Dema xweş be bînerên hêja îro 20 Hezîran 2022 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bi bînerên hêja li pêşiya Kievê hefteyeke girîng heye. Lîderên Yekîtiya Ewropayê ji bo endamtiya Ukraynayê ya di nava hefteyê de wê biryarê bidin. Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî jî dibêje ew bi fikar in ku beriya biryarê Rûsya di nava van rojên dawiyê de êrişên xwe zêdetir bike. Hemwextî vê yekê Brîtanya êdî bi awayeke zelal ji leşkerên xwe re got ji bo şereke rasterast bi Rûsyayê re amade bin. Welatên Ewropa bi gotin jî be dixwaze Ukrayna ji êrîşên Rûsya biparêze. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy anî ziman ku ew li bendê ne ku Rûsya vê hefteyê Êrîşên xwe zêde li ser xaka welat pêk bîne. Lê em ji bo vê yekê jî amade ne. Serokên Yekîtiya Ewropayê wê vê hefteyê li ser statuya namzetiya Kîev biryarê bidin. Українці, українки, наші захисники, захисниці сьогодні в нашій країні було багато. Zelenskî di vîdyoya ku duh bi şev weşand de diyar kir ku ew li bendê ne Rûsya di vê hefteyê de kiryarên xwe yên dijminane tundtir bike û got, Em xwe amade dikin. Em amade ne. Piştî êrîşa Rûsya ya li ser Ukraynayê di meha Sibatê de dest pê kir, Kîev ji bo endamtiya Yekîtiya Ewropayê serlêdan kir. Piştî ku serokên Almanya, Fransa û Îtalya serdana Kîev kirin, Desteya Rêveberiyê ya Yekîtiya Ewropayê, Komîsyona Ewropî, Pêşniyara statuya endamtiya bo Ukraynayê dabû. Serokên 27 welatên endamên Yekîtiya Ewropayê wê di lûtkeya xwe ya rojên pêncşem û îniyê de li ser vê mijarê bisekinin. Tê payîn ku lîder serlêdana Ukraynayê tevî bê alîbûna hin welatan bipejirînin. Lê belê rayedarên Yekîtiya Ewropayê hişyarî didin ku ger serlêdan were peşirandin jî muzakereyên endamtiyê dikare bi salan bitome. Zelenskî diyar kir ku Yekîtiya Ewropayê wê di vê lûtkeyê de biryara qedera Ukraynayê diyar bike, îmze bike û got, Tenê biryareke erênî di berjewendiyên tevahiya Ewropayê de ye. Vekirina deriyên Yekîtiya Ewropayê ji Ukraynayê re dijberiya li hemberî Serokê Rûsya Vladimir Putin derdixe pêş. Ji ber ku Putin dixwaze Ukrayna ji Rojava dûr bixe û vê yekê jî niha bi êrîşa xwe ya li ser wî welatî pêk tîne. Lê Putin îna borî got, Rûsya ne li dijî endamtiya Ukrayna ya Yekîtiya Ewropayê ye. Berdevkê Kremlînê Dmitry Peskov diyar kir ku di wexteke welatên Yekîtiya Ewropayê hevkariya xwe ya parastinê ya di nava demên dawî de zêdetir kirî de, Mosko ji nêz ve serlêdana endamtiya Kîev dişopîne. Hemwextî rewşa heyî Brîtanya xwe ji şerekî mezin re amade dike. Li gorî nûçeya rojnameya The Sun, Serfermandarê Brîtanyayê General Sir Patrick Sanders ferman da leşkerên xwe ji bo şerekî li pêşberî Rûsya xwe amade bikin. Sanders di nava axaftinên xwe de jî qala derketina Şerê Cîhanê yê Sêyemîn jî kir. Belê her ku Ewropa birçî dibe qîmetê genimê Ukraynayê hîn baştir dizane ji ber vê yekê hêrsa xwe ya li dijî Rûsyayê bi eşkereyî tîne ziman berpirsên polîtîkayê derve û ewlekariyê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell. Got, Astengkirina Rûsyayê ya ji derxistina milyonan ton genimê Ukraynayê bo welatên cîhanê sûcê şer e. Borrell di axiftina xwe ya bo rojnamevanan de bang li Rûsyayê kir ku dorpêça li ser benderên Ukraynayê rake û wiha got, Di demeke ku li cîhanê birçîbûn heyî de bi milyonan ton genim li benderên Ukraynayê nikarin bêne derxistin. Borrell piştî hatina xwe ya di civîna wezîrên derve yên Yekîtiya Ewropê ya li Luksemburgê de ev tişt anî ziman. Ev sûceke şer e, ji ber vê yekê ez nafikirim ew ê zêde dirêj bike. Nûnerê bilind yê Yekîtiya Ewropayê Borrell got, Bandora şer ne tenê ji bo Ukraynayê ji bo tevahiya cîhanê her ku diçe xeternaktir dibe. Bi taybetî jî li Afrîkayê em li dijî îhtimala birçîbûneke mezin hişyar dikin. Şer dibe sedema zêdebûna biha û birçîbûnê. Sedema vê krîzê ne cezayên li ser Rûsyayê hatine sepandine. Borrell bang li Rûsyayê kir ku dorpêça li ser benderên Ukraynayê rake û diyar kir ku ew di wê baweriyê de ye Neteweyên Yekbûyî wê ji pirsgirêka heyî re jî çareseriyekê bibîne. Belê di navbera rêveberiya Tel Aviv û Tehranê de careke din peyamên gefxwarinê di asta herî jor de ne. Serokwezîrê Îsraîlê Bennett Tehran hişyar kir û got, aliyên terorîstan dişîne wê berdêla vê yekê jî bide. Bennett careke din bang li welatiyên Îsraîlê kir ku ji ber ewlekariyê serdana Tirkiyê nekin. Rêveberiya Til Evîv li ser welatiyên xwe yên ji derve bitirse. Ji ber gefên Îranê yên di demên dawî de, Îsraîl dixwaze tedbîrên ewlekariyê zêde bike. השנה האחרונה הייתה השנה השקטה ביותר מזה עשור. Serokwezîrê Îsraîlê Neftalî Bennett di axaftina xwe ya di vekirina civîna heftane ya Civata Wezîran a li Qudisê de got, Em niha dibin şahidê hewldanên Îranê yên ku li gelek deverên derveyî welat êrîşî Îsraîliyan dike. Saziyên ewlehiyê yên Îsraîlî ji bo pêşîgirtina li van hewldanên bi vî rengî beriya ku pêk werin tevdigerin. Em ê bi domdarî yên ku terorîstan dişînin bikin armanc û ew ê berdêla vê yekê bidin. Bennett banga xwe ya ji bo welatiyan a serdana Tirkiyê nekin dubare kir û hişyarî da ku Îsraîlê neçe Tirkiyê. Ji aliyekî din ve berpirsên ewlekariyê yên Îsraîlê diyar kirin ku serokê Dezgeha Îstîxbaratê ya Artêşa Muhafizên Şoreşa Îranê Husên Teyib ji bo organîzekirina êrîşên tolhildanê yên li dijî Îsraîliyan hatiye erekdarkirin. Berpirsên Îsraîlê ji medyayê re axivîn û gotin, Teyib serkirdeyekî bêrehm, tund û kujer bû. Ev kes ji aliyê îstîxbarata Îsraîlê ve ji nêzîk ve dihat şopandin. Ev hişyariya rayedaran weke mebesta tesfiyekirina Teyib hat şîrovekirin. Iranian aggression is rising. Not just in nuclear program. Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Benny Gantz roja borî gotibû, Îsraîl amade ye li dijî her êrîşeke li dijî welatiyên xwe li ku dibin bila bibin bi derbên giran bersiv bidin. Di vê navberê de Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bi Serokkomarê Îsraîlê Îshaq Herzog re peywendiyeke telefonî pêk anî. Hat diyarkirin ku Erdogan û Herzog li hev kirin ku di mijara têkiliyên di navbera her du welatan de hevkariyê bidomînin. Îstixbarata Îsraîl jî di nava fikaran de ye ku li dijî Îsraîliyên li derveyî welat û taybet yên li Tirkiyê metirsî heye, niha di navbera her du welatan de şerekî siyê heye. Bilê ji bo civîna lîderên NATO'yê derdora deh rojan maye lê heta niha ti hêviyeke ku wê endamtiya Swêd û Fînlandayê ya ji bo NATO'yê were erêkirin xuya nake. Hikûmeta Almanyayê dibêje her çiqasî wê ji bo endamtiya van welatan dawiyê lihevkirinek pêk were lê ev yek di lûtkeya Madrîdê de ne pêkan e. Hikûmeta Almanyayê hêviyên ku bi Tirkiye ku li dijî endamtiya Fînlandiya û Swêdê ya NATO'yê ye di lûtkeya ku hefteya bê ya Madrîdê bê lidarxistin de çareseriyeke kêm dibîne. Rayedarekî payabilind ya hikûmeta Almanyayê got, Eger çend hefteyên din hewceya me nebin ew ê ne felaket be. Hikûmeta Alman di wê baweriyê de ye ku çareseriyeke baş wê di paşerojeke nêz de were dîtin. Fînlandiya û Swêd ên ku piştî êrişên Rûsyayê li ser Ukraynayê dest ji prensîba bêalîbûna leşkerî berdabûn, di meha Gulanê de serlêdana endamtiya NATO'yê kiribûn. Ji bo Fînlandiya û Swêd bibe endam, erêkirina sê welatên endamên NATO'yê pêwîst e. Lê Tirkiye endamtiya Swêd û Fînlandiyayê bi hinceta ku gelê Kurd li wan welatan dikarin xebatên xwe bikin, bertek nîşan dide. Civîna bilind a ku wê serokên dewlet û hikûmetên welatên endamên NATO'yê beşdar bibin de wê di navbera 29 sê Hezîranê de li paytexta Spanya Madrîdê were lidarxistin. Efxanistan ya ji bo jinan bûye zindaneke servekirî di qada navneteweyî de bûye cihê bertekan. Rêxistinên mafê mirovan dixwazin zextên li ser Talîbanê were zêdekirin. Sedema vê yekê ya sereke jî ji ber binpêkirinên mafên jinan yên li welat têne destnîşankirin. Komên mafê mirovan bang li Neteweyên Yekbûyî kirin ku endamên Talîbanê yên ku nahêlin jin ji malên xwe derkevin, derketina wan ya ji welat jî bê qedexekirin. Li gorî nûçeya rojnameya The Guardian, rêxistinên mafê mirovan bang li Neteweyên Yekbûyî kir ku ji nû ve rêwîtiya endamên Talîbanê yên ku herî zêde ji zilma li ser jinan berpirsyar in asteng bike. Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî wê hefteya bê têkildarî Rêdayîna derketina yan nederketina pêşengên Talîbanê ji welat bicive. Qedexeya derketinê ger neyê rakirin, li gorî dema Neteweyên Yekbûya berê diyar kiribû îro bi dawî dibe. Niha 41 berpirsên Talîbanê di bin bandora qedexeya derketina derve de ne. Qedexe ji bo 13 reyadaran ji bo hevdîtinên aştiyê yên serdema Trump ji bo demeke kurt hate rakirin. Li Fransa hilbijartina parlamentoyê di tora duyemîn de encamên xwe eşkere bûn. Serokkomarê Fransê Macron nekarî ji bo piraniya mutlaq dengên pêwîst bi dest bixe. Rastgirên tund jî bi jimareke rekorê ya parlamenteran diçin meclisê. Di tora duyemîn a hilbijartinên giştî yên ku duh li Ferensayê hatine lidarxistin de ji sindoqan krîza siyasî derket. Partiyên ku piştgirî didin Serokkomarê Ferensa Emmanuel Macron nekarîn di Meclisa Jêrîn ya Parlamentoyê, Meclisa Neteweyî de piraniya mutleq bi dest bixin. Ji bo rêvebirina welat divê Macron di parlamentoyê de piraniya zêde bi dest xistiban. Li Ferensayê ku 48 mîlyon û 589 hezar hilbijêrên qeydkirî hene, rêjeya beşdariya hilbijartinê 46 bêhnok 22 bû. Nêzî 26 mîlyon Fransî neçûn ser sindoqan. Koalîsyona bi navê Ensemble bi hev re ku ji sê partiyan bi meylên navend rastgir pêk tê û piştgirî didin Macron 245 parlamenter şandin Meclisa Neteweyî. Her çend koalîsyona Macron bi vê encamê di parlamentoya 577 kursî de bû, xwediyê koma herî mezin jî ji bo piraniyeke mutleq nekarî bikêşe hejmara pêwîst a 289an. Macron ji bo dengê pê baweriyê werbigire wê yan bi partiyeke din a ku bi parlamentoyê de tê temsîlkirin re li hev bike yan jî di berdêla tawîzan de parlamenteran veguhezîne. Tê gotin eger ev yek pêk neyên dibe ku li Ferensayê krîzeke îdarî ya giran derkeve holê û welat ber bi hilbijartinên giştî yên pêşwext ve biçin. Partiyên çep ên ku weke îtîfaqa çar alî, çepên radîkal, sosyalîst, kesk, komînîst û bi navê Yekîtiya Nû ya Gel, Ekolojîk û Civakî ketin hilbijartinê nekarîn bigihêjin armanca xwe ya avakirina hikûmetê. Lê partiyê karî jimara kursiyên xwe ji 55an bikêne 131an. 22 parlamenterên din ên çepgir ên ku bi navê Yekîtiya Nû ya Gel, Ekolojîk û Civakî neketin hilbijartinê hene. Di forma xwe ya heyî de Yekîtiya Nû ya Gel, Ekolojîk û Civakî di serdema qanûnî ya nû de dijberiya sereke ye. Serketiyên rastîn ên hilbijartinê de rastgirên tundraw bûn. Yekbûna neteweyî ya lîdera netewperest Marine Le Pen wê di serdema nû ya qanûndanînê de bi 89 wekîlan li meclisê bê temsîlkirin. Partiyê jimara kursiyên xwe ji heştan gihand 89an. Hejmara parlamenterên partiyên rastgir ê kevneşopiya Komparêz ku beriya hilbijartinê 119 bû daket 64an. Çapemeniya Ferensayê ku encamên hilbijartinê bi sernavê Zileyek bo Macron dan şîrove dikin ku serokomar di navbera çep û rastgirên tund de asê maye, di pîlansaziya siyasî de qelis bûye û welat bê rêvebirin. Hin çavdêrên siyasî dibêjin ku Macron ji krîza Ukraynayê ve girîngiya pêwîst nedaye siyaseta navxweyî û berdêla vê xemseriyê li ser sindoqan da. Bilên bi hilbijartineke din dewam bikin ew jî li parzemîna Amerîkayê ye li Kolombiyayê êdî serdemeke nû dest pê dike. Gerîlayê berê Gustavo Petro yê çepgir di hilbijartina serokkomariya welat de bi ser ket. Yekem car jineke Afrîkî Kolombiyayî jî bû cîgira serokkomar. Li Kolombiyayê roja Yekşemê tora duyemîn a hilbijartinên serokkomariyê hat kirin. Namzetê Koalîsyona Pakta Dîrokî Gustavo Petro û namzetê Lîga Îdarekaran a Têkoşîna li Dijî Nelirêtiyê Rodolfo Hernandez hatin hemberî hev. Di hilbijartinê de 22 milyon Kolombiyiyan dengê xwe dan. Gustavo Petro yê 62 salî ku gerîliyekî berê ye 11 milyon deng stand û bi rêjeya 50.46% hat hilbijartin. Hevrikê wî Rodolfo Hernandez 47.28% deng stand. Bi vî rengî Petro yê gerîlayê berê bû serokkomarê şêstemîn a Kolombiyayê. Petro Endamê berê yê Tevgera Gerîla M 19 bû. Berî niha serokatiya şaredariya paytext Bogota bû. Kostova Petro yê 62 salî soza perwerdehiya zanîngehê ya bêpere, reformên teqawîdiyê û çareserkirina newekheviyê da. Petro piştî serketina xwe bal kişand ser têkiliyên bi Amerîkayê re û wiha got, Êdî dema axaftinê ya bi hikûmeta Amerîkayê re hatiye. Ez ji hemû hikûmetên Amerîkaya Bakur û Başûr re pêşniyar dikim ku ji bo lezkirina derbasbûna enerjiyê rûnin û biaxivin. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Blinken duh got, Washington amade ye bi serokê hilbijartî yê Kolombiyayê Petro re hevkariyê bike. Blinken ji bo hilbijartinên azad û dadperwer gelê Kolombiyayê pîroz kir. Ji bo cîgiriya serokomar jî jineke Efrîqî Kolombiyayê hate hilbijartin. Francia Marquez bû yekem cîgira Efrîqî Kolombiyayî. Rêveberiya Gustavo Petro wê di heftê Tebaxê de ji serokomar Ivan Duque serokomariyê dewr bigire. Desde pequeño nos enseñan el valor de la tierra. Sabemos que los territorios donde hemos cuidado, donde hemos cuidado, Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya 20 deqeya cîhanê û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.